Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Bawer, tu bi xêr hatî Bawer. Kuro xêr e. Nav xêra da nexweş ketim. Tu bi sermayê ketî rast e. Kuro min ji te re negot cilê qalind li xwe bike. Te got. Te got na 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 bihar e û bihar e. Min got te bihar jî be dîsa sar e. Tu dizanî Kurdistan çiqasî sar e. Kuro. Lê dîsa te bi serê xwe kir. Lo kuro li Dêrsimê nexweş neketim. He. Li Xarpitê. Ha li Xarpitê. Erê erê. Yekî Elemanya hatibû ku de hatibû nizanim ew nexweşî xwe re aniye zanî. Ka ji min re Girê min bêje. girt. Hey. Ê ê ka ji min re bêje ka. He bêjim Te bêjim. ji min re kasêt anîn kasêtê dengbêjan. Çi kasêt lo? Te te negot. Berî tu biçî gund min ji te re got kasêtê dengbêja bîne te got erê ez ê ji te re bînim. Te anî? Ha kasêt. Erê. Ya welay min cînaran pirs kir, hevalan pirs kir. Bi xeber şand gundê Kelake ma ew gunda de jî qe kes nema. Me hemûyan re pirs kir. Ha. Baş Mala e. kesî tune. Kasêt nema. Kuro tu kasêtê ji dikana dikirî ne ji mala dikirî. Cenderme girtine, Ba- cenderme girtine qedexe ye. Ha, Kurdê belê. qedexe ye lê. Ha. Lê he, nemaye tune. Bêje min neanî û temam. Lo ma anî anî. Ha te anî. Erê henekan Spas. kir erê lê. Baş e te penîr anî penîrê tolikê. Ha! He. Penîrê tolik diya min şand ji te re ha. Wila çavê min î. Erê Bijî, welê. bijî, bijî. Ez gelekî spasiya diya te dikim bi rastî. He, hînê baş e zanî. Rojda. Sala hebû ji te re. Rojda tu çi dikî Belê, Rojda? belê, ez çay çêdikim. Çêke, çêke. Way, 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 way. Vexwe bila tu biçekî Pir germ rehet be. bibî. Eh. Ê. Ê. Dika bêje te kî dî, te çi kir, te çi Çay xwar. danî ser. Ah, heva Rojda Dîsa hat. bi xêr hatî. Na Bawer. xêre de bî. Çawa yî? Baş im tu Ê, te çi çawa yî? kir? Te Bûm çi nekir? te dît pir bûm kêfxweş. Way, Me way, gelekî way, bêriya way, te way. kir. He, min jî te giriya min tê. Erê Çi welê. halê ya? Bawer e, tu bawer rast nakî. Nexweş ketim nexweş. Bawerek heye. Ji we re xelat anî ha. Boy te bi taybetî. Te çi anî? Mîkroba grîbê. Oo. Li Elmanyayê tê. Baş e bawer. Li derveyî welat anî ha. Qedrê wî bizine. Bizane. Bizine. Bizane. Bizin be, bizan be tişt. Aha, belê belê. Ê. Tu divê tu gelek Kurdî bixwînî te ku fêr bibî. Te zanî? Te xan tê fêr bûyî? Bi gotina tenê tu fêr nabî, divê tu bixwînî, bixwîne, xwendin, ha? Xwendin, xwendin. Divê tu bixwînî. Ne bi axaftina, ne bi peyvan, divê tu bixwînî. Kuro çiqas bela hat ser me, yê xwendin. Ana anî ser me, zanî? Baş e, baş e. Guhê xwe bide min. Min guhê xwe da te. Berî tu biçî gund te tiştin gotibûn, te sozin dabûn. Soz dabûn? Erê. Sozên çi? Ha. Te negot ez biçim gund, ez ê bixwînim. Rast e min soz da te, min got ez ê herim gund, ez çûm gund. Ê. Soza xwe girt. Baş e. Arî şûn. Ê. Te bi kurdî axivî bi gundiyan re? Erê. Yek. A baş e, tu bi kurdî axivî? Na ya. Li gundê me kes kurdî nizane. Bi kurdiya wî. Hemû îngilîzkî zanin. Pir pêş ve çûne. Hemû bûne modern. Bawer jî bi îngilîzî dizane. Belê belê. Bi îngilîzî dizane. Li kuro li gund kes zimanek din nizane. Hemû kurdî xeber didin. Ha baş e. Erê belê. Te çîrokê kurdî ji zarokan re got? He çîrokan pir enteresan. Erê. Hemû zarokan re got. Baş e. Lê? Tu li televîzyona kurdî temaşe kir? Te, te li televîzyona kurdî temaşe kir? Te li Tropîko temaşe kir? Tu çi pîko? Tropîko. Ew çi ye? Rêze fîlmek e. Wala wala. Kî çê kiriye? Te Kengî temaşe derketiye? nekir? Nebîstî, nebîstî. Jê Oo. Walay maç hebû. Maça Amedê û Mêrdînê. Derbiya Kurdistan. Derbiya mezin. Aliya Diyarbakirê bim tabî. Ê rojên te çawa derbas bûn? Ê ka bêje te kî? Wa hatim va çûn. Çawa derbas bû min jî qet tiştek fehm nakir. Her wele hefteyek bû zêde nemama. Bawer bawer. Lê bawer bawer pir pir kesekî giring e, muhîm e. Belê belê belê. Hemî kes hatin Hemû dîtin. kes wî nas dike. Tu zanî bawer. Ji we re bêjim, ji we re bêjim. Belê. Na ez va derketim. Bi otobusê çûm Xarpitê. Belê. Kur mala kurê di dotmamê xwe ma. Lê erê şevek wî derê mam. Bû sibe. Bi xatirê xwe xwest. Bêle bêle bêle. Tiştek tiştek ma. Tiştek ma. Çi ma? Te xwarinên kurdî xwarin? Ha, te xwarinên kurdî xwarin? Na tenê mutfaxa îngilîz çêdikin li gundê me. Diya te çi şîv ji te re çêkir? Zirfe çêkir. Tu zirfe çi zanî? Na ez nizanim. Erê, Çi ye? wasa jî kurdî ya. Ji min re xwarina Kurdan dipirsî, zirfet çi ye nizanî. Ya zirfet tiştek werge, dibe tu zirfet xwar. Sê roj vira dimîne. Erê wele mîna qarma ye. Ne diçe jêr ne derdikeve jor. Qirra qirra te ye dest wî. Erê wele pir zor e zanî lê pir xweş e. Ha xweş e. Xweş e. Hez dikim lê erê zilfet çêkirin ji min re. Çi ye zilfet? Zilfet. Ehe. Kuro bi gotinê nabe zanî lazim e ku hûn bixin. Lazim e hûn bixin. Bi gotinê nikarim ji we re bêjim erê. Na bise dest pê çawa derbas bi gundê. Bes bêje. Roya din derketim çûm Dêrsimê. Tu çûyî Dêrsimê. Erê bi dolmuşê. Bi dolmuşê tu çûyî Dêrsimê. Çûm Dêrsimê. Dolmuş heya keleka gundê me diçe. Nakeve nav gund. Nakeve nav. Çima? Nizanim. Tu dikarî ji me re bêjî? Berfê ye kuro berf. Ji ber wisa jî tu dikixî. Berfa Kurdistanê. Ser we jê bî. Belê. Belê. Ez li wê gund mam. Çend roja tu li gund mayî? Rojek mam. Rojekî. Erê. Bavê min Ew kardin. Navê çi bû? Hesp hesp. Hesp. Hesp hatin. Hesp hatin. Heft mirov hatin. Heft mirov hatin pêşiya te. Ê axayê gundê çe kuro. Bawer efendî hatiye. Hemî axayê gundê me bajar jî tiye. Belê belê. Erê. Dûra derketim çûm gundê xwe. Gund. Belê. Pênc roja mam. Pênc roja tu li gund mayî. Mam. Cenderme hatin, dora gerila hatin, disa cenderme hatin. Ê. Tu netirsiyayî? Çima bitirsim kuro ez xort im nemîna te me. Tu Cîran jî hatin cîran. Cîran hemû hatin wî der. Erê kurê dotma qîza apê min jî hat lo. Qîza apê ha ewa carekî te ji min re bazê kirî. Tê bîra te. Mebe kuro mebe cemî mebe erê. Çend salî ya qîza apê te? Piçte me ye çi xwe re bixwazî. Min meraq kir. Mera te bila hundira te de bimîne. Jê gere. Wekî din te çi kir, te çi kir, çi cidî, te te çi xwar, te çi vexwar, te. Wela min çi xwar çi nexwar niha nayê bîra min pir rastî yani gund pir xweş bû. Her kes bi kuardî dipeyve. Bi kuardî kuardî. Kuardî çi ya? Bi kurdî. Pêş ve çûne miştera got kurdî. Pêş ve çû yani. Kurdî demek kurdî bi îngilîzkî kurdî dibin kuardî dibin. Ha belê belê. Bawer. Tu ji gund hatî. Ez gundî me. Tu çû Dersimê û tu hatî. Erê. Gund xweş bû. Pir xweş bû. Dinya sar bû. Erê dinya jî sar bû, berf hebû. Hûn dibînin, nuha jî em ê demeke din fêr bibin. Ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Yanî bûyerek di dema bihurî de pêk hatiye, demek fireh dewam kiriye an jî gelek caran dubare bûye. Em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Bi zimanên ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfectum. Mirov çawa bixwaze. Hin bûyerên mesela me got ez têm dema nuha. Ez ê bêm futur ya jî dema bê, ez hatim dema bihurî. Gava ku mirov dema bihurî bizane, mirov di yekê lê zêde bike, dibe çîrokiya dema nuha. Yani dibe dema bihurî a ku di demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû. Gelek caran dihat dubare kirin. Mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê. Yanî ez gelek caran çûme Mêrdînê. Belê. Em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihurî be em bêjin ez çûm Mêrdînê em carekê tenê çûm Mêrdînê. Lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê. Baş e? Baş e. Yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de. Baş e. Baş e. Îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema nuha de ya jî imparfait, imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin. Ez diçûm. Belê. Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. Baş e. Bawer tu jî ji me re çîroka meşînê bibêje. Ez dimeşiyam. Erê, ez dimeşiyam. Tu dimeşiyayî. Erê. Ew dimeşiya. Ew dimeşiya. Em dimeşiyan. Em dimeşiyan. Hûn dimeşiyan. Hûn dimeşiyan. Ew dimeşiyan. Ew dimeşiyan. Her bijî ji min re. Hûn dibînin ew lêkerên wek çûyin, hatin û meşîn ku ne gerguhêz in, yanî ne transîtîf in, Erê. em grûba cînavan ya yekem di wan de bi kar tînin. Belê. Ez diçûm, ez çûm. Ez hatim, ez dihatim. Ez meşiyam, ez dimeşiyam. Lêkerên ne gerguhêz yanî ne transîtîf yanî întransîtîf em grûba cînavan ya yekem di wan de bi kar tînin. Em ê lê ji bo lêkerên gerguhêz jî careke din bibînin. We fam kir? Belê. Nakeve nav gund. Nakeve nav Çima? Nizanim. Tu dikarî ji me re bêjî? Berfê ye kuro berf. Ji ber wisa jî tu dikixî. Berfa Kurdistanê. Ser weje bî. Belê. Belê. Ez li gund mam. Çend roja tu li gund mayî? Rojek mam. Rojekî. Erê. Bavê min ew kardin. Navê çi bû? Hesp hesp. Hesp. Hesp hatin. Hesp hatin. Heft mirov hatin. Heft mirov hatin pêşiya te. Ê axayê gundê çe kuro. Bawer efendî hatiye. Em axayê gundê me bajar jî tiye. Belê belê. Erê. Dûra derketim çûm gundê xwe. Gund. Belê. Pênc roja mam. Pênc roja tu li gund mayî. Mam. Cenderme hatin, dora gerila hatin, disa cenderme hatin. Ê. Tu netirsiyayî? Çima bitirsim kuro ez xortim nemîna te me. Tu Cîran jî hatin cîran. Cîran hemû hatin wî der. Erê kurê dotma qîza apê min jî hat lo. Qîza apê. Ha ewa carekî te ji min re bazê kirî. Tê bîra te. Mebê kuro mebê cemî mebê erê. Çend salî ya qîza apê te? Piçte me ye çi xwe re bixwazî. Min meraq kir. Merate bila hundira te de bimîne. Jê gere. Wekî din te çi kir, te çi kir, çi cidî, te te çi xwar, te çi vexwar, te. Wela min çi xwar çi nexwar na nayê bîra min pir rastî yani gund pir xweş bû. Her kes bi kuardî dipeyve. Bi kuardî kuardî. Kuardî çi ya? Bi kurdî. Pêş ve çûye Kuardî pêş ve çûye yanî. Kurdî demek kurdî bi îngilîzî kurdî dibe kuardî dibe. Ha belê belê. Dersa Kurdî. Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.